Silav û rêz guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal û dema we xweş be di xelekeke nû de ji koşeya êtîkê. Û mijara ku îro em li ser biaxivin mijarek taybet girêdaye bi keça ve û ew jî dema ku tu biçî mala hevalekiya xwe û tu li wir rakevî şêweya wê ya rêzgirtî çawa ye. Guhdarên hêja yek ji çalakî û kiryarê ku mirov wek keç jê hez dike bike dema ku mirov pêdiviyên xwe yên taybet bide hev da ku mirov ji derveyî malê rakeve û bi taybet li cem hevalên xwe. Ji ber ku mirov dibîne di raketinê de mirov demek dirêj bi kêf li wir derbas dike û her wiha Mirov tiştên taybet bi jiyana xwe bi hev re parve dike ta demek dirêj ji şevê. Lê di etîkêt de hin rêgez hene baş e ku hayê te ji wan hebe da ku timî ti xanima leyaqetê bî. Guhdarên hêja ji bilî têkiliya xurt ya ku te girê dide bi hevala te re Nabe ku tu tiştên taybet bi te tu ji bîr bikî. Cilê te yê raketinê, piştgîra taybet bi te û firça te ya dinan e, gerek tu wan bidebînî û tu wan ji bîr nekî. Her wiha gerek e tu timî bînî bîra xwe rêzgirtina yasayê mala ku tu li mêhvandariya wa. Mîna rêzgirtina demjimêrê raketinê, hilbijartinên programê tilfizyonê, cihê taybet bi xwarinê û her wiha hay ji malê û rêgezên dî yên taybet bi wan hebe. Her wiha ji bîr neke dema ku tu li mêhvandariya hevala xwe bî, di heman demê de tu li mêhvandariya malbatê bi giştî. Nabe tu carî tu ji bîr bikî tu silav bikî xwediyê malê. Û giringiyê bide wan û rêzgirtina wan bigire. Belê delalê dema ku tu cilê xwe biguhorî berî ku tu rakevî û dema ku bû sibeh, xiradê xwe yê taybet bide hev û cihê ku tu li ser raketî rast bike û di heman demê de dema ku cilê te yê lewitî hebin nehêle di cihê wan de û ji alîk dî Eger mefreşa te xit lewitî bi mikiyac yan jî bi tiştkî dî, tişta baş û kiryare rêzgirtî ku tu wan bi xwe re bibî malê, bişwî paş re tu vegerînî. Guhdarên hêja û di dawiyê de hevalê mirov ew in yê ku timî mirov bi wan re û mirov her tiştî bi wan re parve dike û demek dirêj bi kêf û xweşî bi wan re derbas dike, hewl bide ku timî tişta baş û kiryara baş tu bikî bi wan re da ku tu wan winda nekî. Belê guhdarên delal em bi van gotinan gihan dawiya mijara xwe, ta mijareke dî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.